Kurdên Mêrgeha Erebî jî bi helkefta şahiya cejna Newrozê şa bûn, lê di bin siya nakokiyên partê dî çênebûn ku cejna Newrozê Kurdistanî be. Li vê barê rêxistina TEV-DEMê xwest şahiya xwe li Mêrgeha Ecman çêbike û revenda Kurdî û partiyên ENKSê li Mêrgeha Dubey çêkir. Mixabin ji ber nerînên cuda şahiya Newrozê parçe bû. Şahiya Dubey bi dengê hunermend Biha Şêx û Smaîl Cim'a geş bû û dîlan û stranên Kurdî hatin pêşkêşkirin. Li şahiya Newrozê li Ecman bi dengê bilbilê Şoreşa Rojava Bengîn Efrînî li dar ket û tê de sirûdên netewî û stranên Newrozê hatin kirin. Lê beşdarên her du aliyan bi hêvî bûn ku Newroza gelê Kurd û partiyên Kurdî bibin yek. Em îro li Dubey kom bûne bi caliya Kurdî li Îmarat. Em îhtîfalatê xwe bi cejna Newrozê dikin sala 2627. Em wek dibêjim gelek kêfxweş im bi vê roja anê, roja azadiyê, roja serkeftina miletê Kurd û miletê alemê tevdî ye. Ev roja hanê wek dibêje dîroka wê dûdirêj e, dîrokek xelasî ji bin zilmekê ye. Em Kurd ew roja Newrozê em giş li hev kom dibin, bi rengekî kêfxweşî em derbas dikin. Her sal her sal Newroz li vê dê li Dubey çêdibe rastî revenda Kurdî pê tirabe, caliya Kurdî pê tirabe. Lê îsal piştî rêxistina tevdem li vê dê çêbî, wan jî xwestin nû bin şirîk bi rêvenda Kurdî re nû çêkin çêkin Newrozê. Tebî yanî rêvenda Kurdî seqafî ye, xedemî ye. Yanî ne ne ewik siyasî ye. Me nexwest ev tişta henê çêbê rastî me got wa û em gihan hev û lijne jî çêbîn. Heta ev lijna henê gote me, got hekî hûn dixwazin em ê em ê biryarê bidin. Hûn biryara xwe bikin destê me de em ê biryarê bidin em dixwazin Newroz bê yek. Wek Ravenda Kurdî me got ser sera û ser çava lê lê mixabin Yê tevdem yê tevdem qebûl nekirin got em biryara xwe ya rêxistinê nikarin bikin di sê lijnê de. Li şahiya Dubey Konsuldarê Iraqî Îsmet Egîd beşdar bû û tê de Egîd banga yekrêziya gelê Kurd li dijî êrîşên DAIŞ'ê kir. Taban em navê caliya Kurdî li Dewleta Îmarat Erebî Mutehîde em pîrozbahiya hemî Kurda dikeyn. Hemî parçeyên Kurdistanê ya da Newroza ev sala ya 2015. Ya da Newroza ev sala 2015 hiştî çi Newrozê sala nîne. Ev sala 2015 miletê Kurd hemî mileteke êke, parçeke, pêk vene, dil gel dilî, mil gel milî, ziddê miletekî, milet ziddê qewmekî, ew qewmê fahiş bêne DAIŞ. Ji hêla xwe ve rêxistina TEV-DEMê hunermend Bengîn Efrînî xelata Bilbilê Şoreşa Rojava diyarî wî kir. Ez cejna Newrozê li her çar perçeyê Kurdistanê dikim û ez bi hêvî me sala bibire em li welatê xwe bin, em nav miletê xwe bin û salek azadî be înşallah û cejna we hemiya pîroz be. Li vê derê xuya ye ku hemû hêz û gelê Kurd tevî nerînên xwe yê cuda xwestin ku Newroza îsal piştî şerê DAIŞ'ê li Kobanê û herêmên Cezîrê ku Kurd bibin yek û li dorî ramanên partîtî yên teng lê ev yek bi cih nebû. Piştî ku cejna Newrozê bi qonaxa xwe ya netewî û niştîmanî dakete qonaxeke partîtî û nemabû cihê yekbûna Kurdan, li vir jî li Margeha Erebî aliyên siyasî nikarîbûn cejna Newrozê li yek cihî û li yek warekî li dar bixin. Ciwan Osman, Orient News, Dubey.